Birêz Bedran Mala Reşîd ew rêveberê Navenda Raman bo lêkolîna li Stenbolê, ew li Stenbolê digel me. Belê birêz Bedran dema te baş be. Êdî tu dizanî jî Bedir erê. Tu dizanî jî rewş niha çawa ye? Bi taybetî jî hebûna Tirkiyê li Idlibê, li Babê, li Hemayê, Laziqiyê, li rûberekê berfirehê Sûriyê heye. Û piştevaniya bêguman dijberiya Sûriyê jî dike. Kewata gel û şert û mercên Esed wisa bi sanahî ne ku Tirkiye pabend be da ku digel Erdogan bicive. Dema û baş û a temaşevanê min ê hêja teva baş be. Şert û mercê yanî Esed ana dideyne bi rastî ev hîna şert in berî hevkirinekî jî çêbibe. Yanî hîna Esed nabêje gi ez em ê li hevkirinekî bikin lê gi ji bo xatirê rûniştinekî gi çêbibe ez ê va şertê xwe deynim pêşî. Ev evaneya jî tê wateyekî gi Esed dixwaze bêhtir li ser Tirkiye û li ser rewş li ser yanî serokê Tirkiyeyê yanî ana Erdogan çîkekî dextekî meztir bike ji ber ku zane evaya tiştekî ne îmkana wî nêzîk tune yanî bi destê Tirkî bi nayê di dema demekî nêzîk di li gor tiştê li ber çavê me yanî ew ji ber Tirkî dibêje ez derbasî Sûrî bûm min ji bo xatiyê ber yanî berjewendiyê xwe nî ê ewlekariyê bin bi taybetî ê ewlekarîn û ji bo xatirê mesela penabera bin. Lê ana vekişandinekî Tirkî nî gi ji hundirê Sûrî çêbibe bêyî lihevkirinekî siyasî nî yan di navbera yan yan li gorî qerarê ê biryarê ê navdewletî bin yan jî li gor hevkirinekî di navbera Tirkî û Rûsya û Esed bi xwe de be çi vekişandina nî Tirkî nî ji wê dekê çêbibe Tirkî zanigê rewşekî ewlekarî nî lewaz çêbibe Ê bi sedhezara penaberên nû bên ser sînorê Tirkî û ew tiştê ewlekariya gilûr hatibe avakirinî di va çend salê çûyî hebûna Tirkî li wê dekê dê bê hilwişandin. Ji ber wilo ev şertê Esedî gi ana dideyne gelekî zor e gi Tirkî bî va şerta bi cî bînî yanî di dema ana de. Baş باشە بەڕێز بەدر پێتان وایە ئێستا لە بەرژەوەندی سوریایە کە لەم دۆخە ئەزانین ئاڵۆزەی کە تیایەتی هێشتا ئەو مەرج و شەرت دابنێت بۆ دانیشتنەکان و دانوستانەکان؟ یانی li gor berî ji xwe min dizanin ev ji piştî 11 12 sala ji birîna danûstandinê her du aliya sala sala çûyî meha 12 rûniştinekî yekem çêbû di nav wezîrê ê ê dîfa'a Tirkî du ê ê çikê îstîxbaratê wana û ê Sûrî di çêbûbû lê li Rûsyayê. Piştî wêna gavek hebû dixwestin biavêjin bi aliyê wek ku anî di rapora xwe de jî anî ziman gi wezîrê karê derve li hev dû rûnên. Ew jî heya ana nebûyî. Sûrî wextê gi va gavê ê hêdî hêdî davêjê ji ber gi em dizanin yanî Esed xemxwariyek wîna bi ser xelkê bi Sûrî tune yanî naxwaze xelkê wê dekê vegerin. Esed dixwaze tiştekî siyasî bi dest bixe û tiştekî ewlekarî bi dest bixe. Ji ber wilo va şertê han deyne wir. Ji ber zanine ev Esed bi xwe yê ev şertê han wilo bi hesanî neyên pêkanîn. Dixwaze tiştên di bistîn wek ana Etwanî ştêk be dest bixat. Welatên erebanî yanî ê karibe li gor gi ana rewşa Tirkî nî gi ana tê dirin rewşekî piçekî awateyê ye. Hilbijartinê Tirkiyê hene li pêşiya me û ev hilbijartinê hanê du meha herin erdheja gil Tirkî ket erdhejekî mezin gelekî mezin bû ev jî bandoriya wêna li ser Tirkiyê hebû lê baweriya me evayayê bê xuyakirin piştî hilbijartinê Tirkiyê. Belê belê birêz Bedir, tu dizanî jî yekê ji mijarên sereke ku Tirkiye hewl dide li Sûriyê nêzîk be peywendiyên xwe asayî bike, mijara Kurdan e, mijara Rojavayê Kurdistanê weke ew dibêjin ê Bakurê Sûriyê ye. Helbet niha Îran jî dil li ser maseyê ye. Kewata gelo, yanî eva tê te gotin bo çapemeniyê tu nabînî li pişt perdê tiştên din hene? Payîn e ku Rûsye ku tu zanî jî kê navbeynkariyê bike Tirkiyeyê di gel Sûriyê bike nerêkeftinê? Yanî Îran dixwaze têkevê de wek te anî ziman mesela a Kurdê Rojava û mesela Bakurê Sûrî ji xwe eva ye beriya Tirkî bi zelalî tê tînin ziman bê rewşa wa herêmê han çawa bike ez jê vekişim. Ya yê çi çi li wê dekê rêveberî ava bibin ke ez ji wê dekê vekeşim û mesela a xweseriya demokratê çawa berdewam bike ev tirkî vana teva tînin ziman lê yanî bi ne heya ana. Rola li vê dekê aktorê li vê dekê ne Tirkî tenê yî, ne Rûsya tenê yî. Yanî wek berî berî hefteyekî û deh roja me dît gi serbazê Emerîkanî herî mezin yanî ê gi derbasî Rojavayê Sûrî bû. Ev jî nameyek bû ji heme aliya re gi berjewendiyê me jî li vir hene û em ji vê dekê dernakevin. Ji ber wilo şertê Tirkiyê ê gi li ser masê hebin, li ser tawlê hebin û Îran jî dixwaze ji wa ji vê yanî ji vê pasteya han ji vê keka han neyê birîn ew jî xwe davê ji nav ji ber Îran divê ev qey sedsal min şer kirî di Sûrî de çênabe li hevkirinek navbera Esed û Tirkî çêbe bi bêyî gi ez ji ser wê tawla han bim lê bi rastî tiştekî ne hesan e gi ew li hevkirina han çêbibe. Yanî mesele ne mesela bes xweseriya demokrat û kurdê Sûrî tenê ne ji bo xatirê gi Tirkî û Esed li hev bikin. Wek ana min got Îran di meselê de heye, Emerîka berjewendiyê wê hene, mesela DAIŞ'ê û vegera wê na li herêmê heye, mesela a gi aboriyê heye gi Esed dibin bacê Esed dibin yanî uqûbat û baceyê Emerîkayê de ye wextê gi ew vegerekî aborî vegerîne. Kerem bike. بەڵێ سوپاس بۆ بەدر مەلا ڕەشید بەڕێوبەری ناڤەندی ڕامان بۆ لێکۆڵین لە ئەستەنبوڵ لەگەڵ ئێمە بوویت سوپاس دەکەین.